Minê ay li minê Wez bi derdêm wez bi kulêm birîna min giran e way li minê way li minê Wey delal wey delal wey delal wey delal wey delala min wey şêrîn û narûna min delala min. Gava te berê xwe da xerîb û xurbetê Wey delala min delala min Wey binê kibirê lîna xwe çêkir Wey delal wey delal wey delal wey şîrîna min Misk û keziyê xwe te şekir Wey delal wey delal wey xizala min. Te temîna xwe li kê kir wey delal wey delal wey şêrîna min Wey xizalî wey xizala çiyayê Hekarê wey xizalê wey xizalê oy Wey diketî kendal û newalê wey xizalê wey xizala min Xeyîtiye nayê malê wey delala min delala min. Wî hevala me hevala min tu koçer bû tu koçera zozana bûn. Wî di binê porê xizala xwe hene kir wî delala min wî hevala min. Wî ez bazinê xizala xwe danakim wî koçera min a rûna min. Wey te gulî, wey te gulî, wey te gula li çiyayê, wey gula min. Wey te gulî, wey te gulî, wey te narûna min î. Wey ware giyayê şîn e, wey delala min î. Wî hevala min hevala xwe nakiriye, digerim nagirim ez hevala xwe nabînim. Wî delala min delala diya te birîndar e, birîna diya te kul e, kul e lawo. Wî li min ê, wî li min ê, wî li min ê, wî li min ê lawo. Oy dayê oy dayê xizalam xizala çiyayê Şengalê xizalam ketiye kendal û newalê xizalam xeyîdiye nayê malê. Ez xelqê Hezro me û navê min jî Helîm e. Helîm. Ê min qîzekî tenê tenê. Qîzekî tenê ew jî li van ne. Ze qîza min em gênc bû em li gund bû. Gava malê me li gund bû. Ne tişkî hebû ne levxistinkî hebû feqîriya dinyayê bû. Feqîr bûn. Em hatin li vir dera kulfetê min çû eskeriyê ji eskeriyê hat qeza kir mir. Ez mam. Ez mam, ez ketim xaniyê kirê, feqîrî, bîsîrî çawa hebû me xanî ji xwe sand, me lê kir. Em di Sûrê de ma. Em di Sûrê de ma gera govendekî çê bû, der û dor ji me sand, gir avêtine me, xaniyê me, em hemû şewitandin. Em tê de man. Erebeyê me, dikanê me, xaniyê me tev şewitandin. Em 15 mal ji Sûrê rabûn hatin ketine li va Mêrga Hemedê. Êke çûn êke ma. Îca got em xaniya didin we. Xanî jî nedane me got hûn ê bidin. Ji ma got tê 85 milyarî bidî hên em ê xanî bidin te. Ez ê herim 85 milyar pere ji ku bînim bidim. Kulfetê min jî mir, kuştin, çawa kirin ji xwe yekê nedî çawa çû. Tê de ma. Ma ez hatim li va ma ew jî hemû ji min qetiya herî ka bi cîkî de çû. Vê gera govendê kelme çêbû tê weledê xwe avêt. Ez Sûrê de mam, ne yek hebû, ne dayê bû, ne bava bû, xwedan tenê bi ser me ve bû. Ne me karibû xwe bi giştan dana derve, ne me karibû xwe bi giştan da kesê. Ne lolo ne lêlê em ji xwe tê de man. Ê ke mirin ji xwe mirin, ê ke sax man ji xwe sax man. Dew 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 de heta xwediyê me bi zor em xilas kir. Em îca tu kete va xaniya. Kete xaniya Mêrga Hemedê. Îca em tê de ma. Ê ket hefsa de ma. Wana di hefsa de û ke mirin jî ketine binê erdê. Û ke mane jî wan li serê erdê. Em hemû birîndar, em hemû feqîr, em hemû îsîr, em hemû keti kuça. A wala îşê ke hate serê me ne serê kesê. Zemanê me de em gava zewcîn. Wala daweta min xweş bû. Wala îşê me xweş bû jî. Wala ez ji Hezro dame Liciya. Dame Liciya. Ez çûme Licê, neçûme Licê ez li va bûme bûk. Em li vir dera man, wala qehwa me jî hebûn yanî xaniyê me jî hebû, tiştê me hebûn. Yanî tedî em feqîrê awa nebû. Em ana ke awa bûn em ket feqîrê. Em ket feqîrê. Û wala kulfetê min çû eskerî jî kir, di sala eskerî kir hat qeza kir. Qeza kir mir. Wala tiyê min jî hebû, zarokê tiyê min jî hebû, ji min hez dikir, ji min re baş bûn. Û wala awa ke sûr awa xira nebane îşê me baş bû. Sûr xira bû em ketin kuça. Yanî em feqîriya me bi vî awayî bû. Û li gund jî îşê me xweş bû, heywanê me hebûn, me kar dikirin, me îş dikirin. Hema gundê me pîs bû. Gundê yanî me hev nedikir hev dikuştin. Ji a xweyî ne baş bû. Wek ya dinê îsanetiya wan hebû yanî ji hev re em kur bûn. Ji hev re. Ji xelqê re na. Ji xelqê re baş bû. Û em hat kete va ca va siqaqa va kuçan û ka îja me çi bike vê ku dihar. Em ji xwe li ber rehma Xwedê disekîne. Îja me çawa dike me difroşin, me dikujin, me dêlin ka nizanim. Ora a qîza min pira derdê me zama roj hin li erebanê dixin û hin jê ji xwe dibêjin. Keskî jî me jî bavê min dengbêj bû digot bavê min jî zû da qeza kir. Yanî deng yekî me dengbêj tune bû hema ji derdê min derdê me heye. Ez dema ji xwe li erebaneyê dixim û ez ji xwe dibêjim. Ez ji xwe dibêjim. Yanî ez nûrînêm, ez ji xwe dibêjim, ez derdê xwe dibêjim. Mala min dikeve bîra min, xaniyê min dikeve bîra min, heval û hogirê min dikeve bîra min, dê û bavê min dikeve bîra min, birê min dikevine bîra min. Yanî bûkên tu xwişkên dikeve bîra min. Ez her tiştî dikeve bîra min û ez dema dibêjim. Hema ji xwe deng pê dixim. Hema dibim îja jana malkekî ser min e dibê te kezeba me qedand çima tu dibê ez dibê bi qed dibê em dibê îja ew dî jî bi min re digirî. Dibê bi Quran dibê derdê wê dîsa te werî. Ana we lay birêm di hefsê de bû bardan. Hat dey roy tenê qediya. Kete erebê çû Mêrsînê qeza kir ji xwe hes û hesû ji te tune ye ke sax e miriye yan naylem bi ser darin. Îca ez ana dibêm û dibêm û dibêm û ez dibêm hê şofero hêdî bajo wî delalê mala min hêdî bajo. Riya Mêrsînê xwaro maro ez ê melhefa xwe bidim ser birîna ercanê xwe. Ez dibêm û dibêm û dibêm û dibêm û dibêm ka ez bêjim çi? Hêdî bajo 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 wey şofero hêdî bajo Riya Mêrsînê xwaro maro wî delalê min hêdî bajo Ez ê melhefa serê xwe bidim ser birîna hêdî bajo wî bê bavê min hêdî bajo Bavî jî hate kuştinê. Wî delalêm hêdî bajar ya Diyarbekir dibiriqe Wî dilê diyê xwenga te dixeriqe Ay ay li min ê ay li min ê ay li min ê ay li min ê Wêne xweş im birîndar ê birîna min kul e Ne derd û ne derman e. Ê qîza min wala wexta em piçûk bûn em ji xwe dileyîstin keçik bûn. Em ji xwe dileyîstin em çûne cem hev me xanî gunda çêdikirin tevî îşê zarokiyê. Me ji xwe nan dibirin me çêdikirin me li hev dixistin me porê hev digirtin em li hev dihatin xwezil bi îmanê vê çaxê. Diya me li me digeriya diya me em dûrin malê serê me dişûşti cinê me dişûşti porê me şe dikirin her tiştî me dikirin. Em hatin ketin ber destê xelqê ji em bûne xwediyê derd û kula. Xwezil bi îmanê bê gavê. Ka me nizanbû yanî çi çi ye, dinya ji ku de tê ku de dare. Xwezil bi îmanê bê gavê îja em qîz bû jî. Ka min li cê dî bû, ez hezir bûm lawik li cî bûn. Ka me hev û dû dî. Wala me hev û dû nedî. Hatin min xwestin min birin û siwar kir berê welaq bû. Em li welaqa kirin. Em birin û çûn. Wala ana way tê bîra. Min dî em birin çûn ya tiyê min daweta pir xweş bû. Îja bi rê de govend kirine yanî ana ana îja qîz û xort hev dibînin. Hev nebînin bi hev qayil nabin. Ya me hev û dû nedîbû. Wala ji xwe min nizanibû lawik kî ye jî. Ji ku ye jî. Ê ka berê û ana berê xweş bû, ana ne xweş e. Ana ne xweş e, berê xweş bû. Wexta me de mekteb tune bû. Mektebê gavê tune bû. Mekteba va min çiya mektebê. Îja ke em rabûn, me mêr kuşt em rabûn çûne Mêrsînê. Em çûn mal bavê min çûn Elva man. Elva mam hikûmatê avite ser min ez birim got mal bav te li ku ne min got mal bavê xwe nizanim. Min mal bavê xwe nedîne ez zanim. Meriv jinek ji fila jî dîne. Ez cem xelqê me. Ez nizanim mal bavê min li ku ne. Mal bavê min kuştine nizanim. Neyse me hev û do geran ziviran Elva li Diyarbekir man. Mala bavê min li gund ma, xaniyê wan, erdê wan, rezê wan, tiştê wan tev li gund, ana tev li gund e. Mala bavê min çûne li wê, çûne li wê bûne xwediyê arasa, bûne xwediyê dayra, bûne xwediyê ereba, rabûn hinekê gundî birine cem xwe. Yanî lay xaltiya min bû, lay xaltiya min birine şûna xwe. Got lay xaltiya me hebek tenê got em ê bibin. Rabû birin û çûne li wê derê, nexweş ket bire Enqereyê, Sê kîlo birê min xûna xwe bara canî da. Ez jî ji va rabûm çûm xwişkeka min jî li wê li Mêrsînê. Ana mal bavê min ana hinkî çûne Îstanbul hinkî li wê ne hinkî Tersûs in. Rabû çûne li wê derê li wê derê bi qelaşî sê heb apê min du heb birê min kuştin. Di sanîkî de deqekî de. Hemû tanamiş kiri ber bî wedî birê min tedî dane televîzyonê navbera Mêrsîn û Tersûs da. Tedî got pênc heb. Ew birê min bû. Kuştin û wala ka ji bo çi seba çi qîz ravande ser qîzê hujdemê rat kuştinê. Hujdemê. Bi mala bavê min û bi wan hujdemê. Ser wê qîzê ew qîz jî ana wan li mala bavê min. Mêrê wê, çar hevtiyê wê, du hevbirê wê, şeş xalê wê. Hemû hat kuştinê. Ew wê jinkê ma. Jinkê ma sê çar heft sebiyê wê ne. Ew jinik ma wayê hêna jî em li ber eve vana hemû îdam kirine wan di hefsê de. Hemû îdam kirine. Em hêna li hev natine hêna sona me bixêr. Em dikura har dikura derkevin. Awa e derdê min kulê min û awa ji xwe dibêm û dibêm û ana tenê li va tenê bimîne bira va dara va pela xeber bidin eke çi xeber didim ez çi dibêjim. Yanî min pir derdî ye. Min pir derdî ye, min pir derdî ye. Îja ana em hatine, îja ew hate serê me, îja em kirine vî ewkî, vî feqîrî, vî îsîrî, îja em ji xwe biliya xwe bûn. Îja wa hindî çawa dike bi me, me dibe, me dihîle, me dikuje, berê me dide Emerîka, me difiroşe, ka çi dike. Îja din çanda hemû bi min dikenin, di vê xeberdanê te xwe xweş e. Walahî me bê firote law law, wala Emerîka jî me nehewîne. Kam ku diharin? Wala ana sed mêr li va be, ez yek kelîmekî bêjim wî sed mêrî bisekine. Yek kelîmekî tenê. Ez lê venebûme, ez wa dûm çi ez hêna yanî nû hatime li va. Ez lê vebim, ez rê nadim yekê. Yanî gotinê min jî ez rast xeber didim. Yanî qelaşî û filan û bêvan tê de tune ye. Ez rast xeber didim. Eyn rast. Eyn bavê min dibe, layê min dibe, xerîb dibe, cîran dibe, heqî heq didim yekê. Yanî ez canê mêlî jî nakim yekê. Ez nabêm ez ji te hez dikim, ez ji wî hez nakim. Na. Ez rast bêjim. Ez di orta we de rast bêjim. Ez cana nabêjim yanî ewa bîye ya filan ya bêvan. Yanî welayî hemû jî me hez dikin û wela serodekê hemiya me jî û wela şêwr jî hemû bi min e yanî hemû ez bêjim çi caneke nabêjin na. Ya çimkî ez rastgotî me. Ez rast xeber didim. Yanî ez ana yanî ji bo Xwedê xeber didim. Wala îşêke hate serê min, îşêke min diye ez ana bêjim ne bi derd e ne bi derman e. Ez şeş meha di sûrê de mam. Bê xwedî û bê xwedan, xwedan tenê bi ser min ve bû. Ez bûm ke min xilas ke. Ez bûm ke ji heqê hatim derve. Wellahî ez tev va birînê xwe, tev vê ewka xwe yanî ez gava derketim yanî min bir nûçina ariştimê ez sê ma jî di ariştimê de mam. Ta ana canê min bibîne tê bêjî ev xwe ke hemû de va tixtora li ser tefena heywanê ke bavêne darê û kêr bikin û şer jî kin. Ma îşa te serê min. Hebe diran devê min de nema. Dîsa ez bûm ke min ew kir îşê nema hatiye serê me. Wele law me ser bûka digotin, me ser zava digotin, em diketin dîlanê hewşeya we mezin me daweta xwe da daniya. Def û bilûr bûn. Yanî me bi nan bû, bi av bû, bi tirşik bû, bi goşt bû, bi tilîlî bû, bi her tiştî me dikirin, me her tiştî dikirin. Lê bilê gulê lê bilê gulê lê bilê gulê gula min lê bilê gulê lê bilê gulê tak rîhana destê min Gul gula Mehmediya lê bilê gulê gula min Gul gula Mehmediya tak rîhana destê min Gulê xwe da ser kevira gulê gulê gula min Gulê xwe da ser kevira tak rîhana destê min Gul gula gula çiya lê lê gulê gula min Gul gula gula çiya tak rîhana destê min Gulê şîbû ber deviya lê lê gulê gula min Gulê jî bû ber deviya tak rîhana destê min. Gulê xwe da ber deviya lê bilê gulê gula min. Gulê xwe da ser kevira tak rîhana destê min. Lê bilê gulê lê bilê gulê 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 gula min. Lê bilê gulê lê bilê gulê tak rîhana destê min. Gul gula gula Mehmediya lê lê gulê gula min Gulam gula Mehmediya tak rîhana destê min Çîçeka ser xaniya lê lê gulê gula min Çîçeka ser xaniya tak rîhana destê min Lê lê gulê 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 lê lê gulê gula min Lê bilê gulê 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 tak rîhana destê min.